Li ser mijara Cinefi, an hamî berxwedine Cinefi û jê dên çegane Orient News, Sîpan Dêrkî bi mere êvar baş. Sîpan, çi agahî an çi amadekarî ji bo van danûsnandinan li Cinefiyê tê nekirin? Sîpan, ez bêvî me dengê xwe biçekî hilda dengê te xweş nayê. Îro gerek e ku şandeya rêkberiyê bike Cinefê ku gerek hazirî jî ji kongre Cinefê re têk kirin di Amama Mutehîdê de ew jî raporên ku li ser agrobestê û li ser mirovahî li ser alîkariyê mirovahî li derbasê Sûrî bûn ew jî bayha dixwînin li Amama Mutehîdê de û du rojên werê jî ew jî çibînin di navberê şandeyên rêkberiyê û Stîvan Dîmîstûrova de hebin ew jî çibînin protokolîna terxîbîna û şandeya rêkberiyê Belê Sîpan, tanha çi şandek hana Cinefê? Belê Ciwan? Tanha çi şandek hana Cinefê? Hatta niha ti şandeneke haye lê gerek e îro bikin ku şev bikin bes hatta niha ti şandeneke hana Cinefê. Belê Sîpan, lîsteya civînên Cinefê pişî sê roja wê dest pê bike gelo hatiye gengeşekirin bê di roja awel an roja duwa de wê çi were gengeşekirin di van danûsnandinan de cedwel çi ye? Belê Ciwan, gor Stîvan Dîmîstûra îro daxuya kirin li Munichê jî xala herî giring ew e ku qanûna 22-54 ji ya encûmana ewlehî ew ê ya xala herî giring û ya yekemîn di Cinefê de werî guftû kirin. Ya duwê li ser destûr, ser destûrê Sûriye, lê ya giring ew e qanûna 22-54. Ew jî ku hukûmeta kademekî çêbe bê Başar Esed di Sûrîke pêşa roj de. Belê Sîpan, em ê li ser van danûsnandinan her bi hev re bimînin. Sîpan Dêrkî nûçekanê Orient News ji Cinefê gelek spas bo van agahiyan.